Abraham heye. Li wê derê kitibxaneyek hate vekirinê. Di nava dêrê de hate vekirinê. Îca ji 10,000 zêdetir kitêb hene li wê derê. Gelek zimanan jî ew kitêb jî ew pirtûk jî di wê kitibxanê de ne. Kî bixwaze jî xwe digîne wan. Nizanim gelo bi pera din wan an tiştekî din e divê meriv Suryan be yan kî bixwaze dikare bistîne mêvan yekan jî hîn be. Xalid siba te bi xêr be. Mêvanê te re silav dişînim. Heqeten jî xebatên perwerdê hem ez hem em ekîba TRT Kurdiyê ekîba dawiya heftê em qedr û qîmet din xebatên bi vî rengî. Çawa derket ev xebat? Kesên ku were kitêbxaneyê wê kitêba karibe bi deyn bigire ya jî em bêjin bigire bive mala xwe. Kîja kitêbe ne? Mesela hinekî li me temaşe bikin bixwazin kitêba dikarin bexşê kitêbxaneyê bikin. Ka ji bo van hemû hûrgiliyan ez tê me cem te Xalis. Belê, birêz Huseyîn Eker sibeha we bi xêr bê. Bi rastî ji bona jiyanan mirovan xwendin zehf cihekî girîng digirê. Ji ber wê awayê jî divê mirov her tim xwe bixwênê û xwendina xwe pêş bixê ji bona ku ji wê cehiltî xilas bê. Bi rastî li Midyadê gelek dêr hene, di nav wa dêran de pirtûxane bi taybetî hene ê ku ew bi xwe dixwênin an jî ji bona ku xwe pêş bixin, ji bona ku zarokê xwe bidine xwendin. Lê belê di vê dêra Mor Avrohom de di vê dêrê de kutubxaneke, pirtûkxaneke taybet hate vekirin ji bona gel. Nihakê di vir de jî nêzîkê 10,000 pirtûkan karim cih bikin. Hêdî hêdî pirtûka di niha vê li pişt mîjo ku hûn dibînin di refê pirtûka de, pirtûkxaneyê de nihakê pirtûk bi cih xistina û kesên ku bixwaze karê werê vê dê rajê wa pirtûkên pir çandî, pir olî, pir zimanî. Ji ber ku kesên ku bixwaze lêkolînê bike têne vê dê dirêj nava pirtûka. Agahiyê hê zêdetir armanca vê kutubxaneya me ji mêvanê xwe stênin weke serokên Weqfa Dêrên Suryaniya Birêz Yusuf Turker nake mêvanê me ya. Em ê jî agahiya stênin Birêz Turker û xêret me weşana me. Em bi taybetî te pîroz dikin ji bona ku te xebateke hal û meşand û te ev kutubxane xiste xizmeta gelên Midyadê de. Em jî hûn bi xêr hatin. Mala we ava serçava û natind. Weke me got ev dêrê me dêrê Merhobul Morabruhum e. Emrê 1500 sal e. Piştre me vekir vê derê me restorasyonê û hemû me xelas kir. Piştre me em wilo em fikirîn me got lazim e em kutubxanekî çêkin va dere. Çimkî kutubxane gelek muhîm e ji bo însan e. Bê kutubxane însan ne tiştik e. Yanî kitab lazim e yek bixwînê, tevlî hev bike, mêzê dinyayê de çi heye çi nîne. Ji bo yê cêhiltiyê herê ji serê me hemû e. Ji bo wilo me qerar da vê kutubxane me vekir. Tabî teqrîban weke me got niha hezar, 1500 kitabê me heye ama cihê me teqrîban 10,000 kitêba me lazim e em vê derê tişî bikin yani cihê me heye. Ji bo wilo vê kutubxane me vekir. Tabî vê kutubxanê me kitab wilo tevlî hev hene. Suryanî heye, Tirkî heye, Erebî heye. Kurmancî heye, yanî ew ê Îngilîzî heye, Almanî heye, yanî hemû ji hemû we re ji tevlî hev li vê derê mewcûd in. Ji bo wê wilo vê kutubxana heçî bixwaze bê va dera bixwîne, kitaba rayê jê bibe mal, yanî ji bo însana hemû we vekiriya. Ne yalnız ji bo yê me yê me Suryanî ye bi tenê, ji bo yê bolgê me hemû we. Ji va însana min çunku em li vê derê tevlî hev em yaşamış dibin. Tevlî hev em li va dere ne. Ev tarîx yê me hemû we ye. Ev dêr yê me hemû we ye. Va însanê me li vê derê heçî yaşamış dibe yê me hemû we ye. Ji bo yê wilo vê kutubxaneyê li vê derê me vekir. Belê, nihakê weke ku em dimezên we got pirtûk hene, gelo kesê ku bixwazin tên vê de dixwînin an dibin wekî dî jî we got gelek zimana hene. Naveroka yanî îçerika va pirtûka çi ne, pirtûkê çi hene di kutubxana we de? Tabî va va kutubxana li vê derê zimana hemû we tê de hene. Tabî tarîx hene, roman hene, yanî tu çi bixwazê li vê derê nav va de hene. Û heçî bê jî li vê derê bixwînê, bera li vê derê karê bixwînê. Û heçî bixwaze bibe mal jî em wana li vê derê dinivîsin. Mesela heçî dibe çend roja wê bibe, çend roja wê bîne. Ji bo wê wilo em zanibin em karin bidin însanê hemû, em didin jî. Yanî ji bo yê mektebê jî carna me yê mektebê tên sinifê wilo mektebê yê zarokê biçûk tiştê ji we re ya lazim bê yê kitabê wilo yê hikaya me ewana. Tên vê derê ji we re em didin didin we re dersê xwe dibînin û bi carekî dî ji me re tînin. Ji bona Suryaniya kesê ku lêkolînê bike bi tên serî li we dê hûn çawa ji we re alîkar dibin? Heçî ew dibin tên ba min ji min ji min dixwazin va tiştna ez wana yardim dikim û ez dime wa ji bo wê wilo. Belê. Niha ke pirtûkê wê hinek kêm hene. Gelo êkî ku bixwaze bibexşêne pirtûka ji bona pirtûkxana we gerek çi riyê bimeşêne hûn pirtûka distênin ji derve? Tabî heçî ji me re bîne baxiş bike em em dirahêjin malê we ava yanî em zetan em li hêviyê tiştê wilo ne. Vê derê weke me got niha li va dere ji me re va roja gelek hatine. Hê tên, dişênin yanî malê we ava hemû ê va însane dişênin yanî ferq nîne. Kê bişêne em wane dirahêjin em bideynin va dere. Bawer dikim ji Ewropa jî ji we re tê nilo? Tabî ji Ewropa niha zehf hene. Kitûbxanekî li Ewropa heye. Yê yekî me yê Midyadî bû, doktor bû, çû rehmetê, ser navê wî, wî kutubxanê wî hemû yê ji me re bişênin. Û yê duduwe yekî dî heye, keşakî dî me hebû, ew jî yazarkî wî wilo mezin bû gelik, kutubxanekî wî mezin heye. Yanî ev keşe em dibêjin ev keşeyê pêşî çû Almanya 1970 de ew bi tenê bû li Ewropa û ji wî roj heta niha wek Kitaba da hev û hemû jî bi destê xwe sê behrê wî yanî bi destê xwe ya nivîsand. Niha li vê derê kutubxanekî ser navê we navê wî însanî me vekiriye û wa kitaba hemû yê ji me re bişênin. Yanî teqrîben tiştê ez zanim belkî 500 600 kitabê wî hene ew jî wê bên û yê Îswêtê jî ev doktor heye Doktor Melek Qewaqçîoglû wîna jî ji me re niha baxişnamiş kirine. Teqrîben sed kitabê wî niha şiyandine û teqrîben tiştê gote gotine me aîlê wî got hezar hezar û tiştik kitabê wî hene wane hemû em ê bişênin vê derê. Ez bawer dikim piştî vê xebata we niha kê li gerek dêrên dî xebatê ha lo têne meşandin û kutubxane ji bona ku vebin xebat têne meşandin. Wilo ya, niha mesela li dêrê hemû we lazim e yek vekê. Niha li Mor Yahqûb di Qerne em dibêjinê, li Bagokê, li Uhû, li Badibê ya, li wê derê jî kitûbxanekî xweşik heye û yê dêrê me hemû li Selhê jî hene. Yanî va dêre me hemû lazim e kitûbxane deynin ji bo însana yanî însan wextê weke me got nexwêne îşê wî zor e. Baş e. Em we pîroz kin û ser xêrê bê kutubxana we mala we ava. Yê me jî em dibêjin ew mala we ava, serçava hûn hatin û her car jî derê deriyê me vekiriye ji bo yê we, serçava hûn hatin. Baş e, malî ava. Birêz Huseyîn Eker, em li nihakê me weşana xwe li wê pirtûkxana ku nihakê hatiye avakirin me kir. Nihakê nêzîkî 10,000 pirtûkxana, pirtûk wê li vê dirê bi cih bin. Kesê ku bixwaze kare bi dilrehetî Bê wekû bê mawê dine min nade min karî werî rajî pirtûka xwe bibe bixwêne dîsa bêne deynê pirtûkxanê. Vê daxwaza xweş û vê pirtûkxana xweş dîsa min gotinê dine navendê. Xalis gelek sipas. Dêreka girîng e Mor Abrahom. Di wê derê de kitêbxaneyek hatiye vekirin, hûrgiliyan ji me re parve kirin.